Evar baş temaşevanên hêja ser navê Çarpêl Medya Silav û Rês îşev bi panoromaya hefta em dîsa bi hev re ne. Panoromaya heftê bi mijarê xwe yê aktûel reng û dengê civata Kurd û medya Kurdî ye. Îşev ez ê bi du hevkarên xwe vê bernamê em ê bi hev re birêve bibin. Hûn her du hevkarê min jî nas dikin. Hevkarê min yekem Rêzdar Mîrza Aqare ji bernama çarşema bixêr. Kek Mîrza tu bixêr hatiyê? Xirendar bî Mîvanê rêz bo bîneran. Mîvanê minê duyemîn Rêzdar Henîfî Turan e. Rêzdar Henîfî Turan jî ji rêveberiya Çarpêl Medyayê û wî jî ji çapemeniyê nas dikin. Kek Henîfî tu jî bixêr hatiyê? Her spas û ji temaşevanên hêja re jî dibêjim merheba ji we re. Rojeva me bi têra xwe tije û dagirtiye ez ji hevalê re jî rica dikim bira sernivîsa derxînin û em dest bi bernama xwe bikin. Temaşevanên hêja wekû we jenerîkê jî dî mijara me yekemîn wefata xanima Rêzdar İsmaîl Bêşikçî ye. Çend roj berê evjina Rêzdar İsmaîl Bêşikçî çû ser dilovaniya xwe di nod û du saliya xwe de. Em hemû zanin rola Rêzdar İsmaîl Bêşikçî di şiyarbûyîna neteweyî de kar û xizmetê wî gelek in. Rêzdar İsmaîl Bêşikçî ne tenê nivîskar e, ne tenê lêkolîner e, ne tenê entelektûel e. Di anî wextê de mamostetiya Kurda, rêberiya Kurda di mesela azadiyê de kiriye. Bêguman îro mijara me ne nasandina berhemên wî, ne kesayeta wî. Îro em ê ser wefata xanima wî Leman Xanê bisekinin. Leman Xan gotinekî bi Kurdî xwerûyê dibe her mirovên serkeftî ya jî her jina serkeftî li dû wî jinek ya jî mêrekî jîrê ye. Rêzdar İsmaîl Bêşikçî eger hatî vê qonaxê yek jê kera Leman Xanê pir bû. Rêzdar Leman Xanê li ber girtîgeha, li ber dadgeha nîbe ömrê Rêzdar İsmaîl Bêşikçî li dadgeha 17 salê wî li zindana derbas bû. Leman Xanê jî şîrîga vê serkeftina Rêzdar İsmaîl Bêşikçî bû. Lê jiyan ev e, yekcana mirov nizane çi derdikeve pêşberî meriya. Roj tê mirov xatir dixwaze. Lê Leman Xanê ew ê her di tekoşîna Kurda ciyekî bi rûmet bigire û em ê her tim wê bi rêzdarî bi bîr bînin. Kek Mîrza tu çi difikire ji bo wefata Rêzdar Leman Xanê xanima evjina Rêzdar İsmaîl Bêşikçî hîsê te çi ye? Tu çi difikire? Belê birê Sîraç carek din spas ku we gazî me kir ku em carek din li ser van mijara biaxin.
د پیشیه کو از ورمه وی مجاری اف هفته براستی ج 14 نیسان حتی نها دیروکا مده اگم لی بنرنج عنفالی بگیر چی خالد بگی جبری یوسف زیا و دروج پیشی دا روز دو دکتر فواد کو یک جوان اوی تگر آزادی بو هر وها برپرسه یاجی بردف که کم او که دیار بکری بو هر وها شیخ ایوب که او جی tam evroş notu 6 sal beri evroş derreya azadiya u tekoşina rzgariya Kurdistanê de jiyana xwe destane em pêşî dibêjin rihêwan şad be û em ji ber kar û bîr û boçînê wan rêzekî giran ji bo wan digirin û dibêjin rihêwan şad be belê her çawa te jî got İsmaîl Bêşîkçî bi rastî wek lêkolîner wek rewşenbîrekî dibe meriv bezpisa nefikire helbet di şiyarkirin û stratejiya doza azadiya Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê da gelek bingehên qaîm danî ku ji bo siyaseta Kurdistanê ku bigîje armanca xwe gelek bingeha danîn û wek mesela Kemalizmê wek mesela serxwebûnê wek mesela nizam gelek wara da dîtinê wî lêkolînê wî yê giranbiha hene lê helbet dewleta dagirker çend İsmaîl Bêşîkçî nekird bû jî bes rewşenbîrekî bû ji ber van bîr û boçûnê nivîsê wî lêkolînê wî mixabin 17 sal di hepsê de ma cewek te jî ew kir her mêrekî ya ji her jinekî îşê xwe de serkeftiye li dû yekê dinê heye belê Lemenxan 17 sal İsmaîl Bêşîkçî di hepsê de û belkî qet xema wî nebû ji ber ku ew zanibû ji bo çi ketiyor ya jî her duê da jî karê xwe berdewam dikir lê Lemenxan her rojekî ku neçû ber derê hepsê ya jî nikarbû İsmaîl Bêşîkçî bibîne belkî deh car di mijiyê xwe de di hestê xwe de helwestê xwe de hepis dijiya yani em dikarin bêjin ew jî qasê İsmaîl Bêşîkçî belkî zêdetir tehdayî zulm û zorî dîtiye ji bo wî jî Lemenxan duî warî ve mirovekî ji bo Kurda dibe mirovekî hêja be dibe Kurd wana ji bîr nekin dibe her dem rêzê li wan bigirin û em dibêjin bira serê carek din serê İsmaîl Bêşîkçî û hemî heskiriyên wan sağ bin û rihê Lemenxan jî şad be. Dengay. Kek Siraj dengê te çû. Kek Hanifî em hêsên te nerînên te fikrên te bigirin Belê ez ê tiştê ku ez li kek Mîrza zêde bikim ez ê bêjim çi ez dikarim bêjim ku İsmaîl Bêşîkçî wijdanê însaniyetê yani li Tirkiye di nav milletê Türk da yekî bîna İsmaîl meriv bi pêçika şan dide bi rastî kesên wisa bi wijdan ku di mesela mafê milletê Kurd ê netewî û demokratîk da ku helwestek rast û durist danî kêmin mixabin kêmin xwezil zêde bûne lê kêmin îca Lemenxanê hevpara xema milletê Kurd e li ber wan hepsa bi dayîk û xwişk û bavkê hepsiyan ra hatiye ba hev êş û azara milletê Kurd ji nêz de nas kir ez bawerim ku ew bi xwe jî bi serê xwe ew tesîrek pir mezin li ser wê xanimê kiriye ez di wê baweriyê de me û ji wê bonê hevaltîkî baş heta dawiya emrê xwe bi rêzdar İsmaîl Bêşîkçî ra meşand ez ji rêzdar İsmaîl Bêşîkçî ra sersaxî û sebir û metanet dixwazim û Xwedê
وی برحم و کرم خوشاکه و جه وی هر وی بهشت به جبر کو لم مظلومان قدی درکتن گر کو ام وقتا لدین اسلام جیبنرن دین اسلام دوی گره هون حواله مظلوم آبن هون نه حواله ظالم آبن او هفجین خو بون حواله مظلومان گلک سپاس روان را مالوان آوا و هر از باورم کو اوی د جنت دابه جبر وی در فتجی سپاس کو تدام مالاتا و که حنفی امجی وک چارپل مدیا مالباتا چارپل مدیا دیسا رزدار اسماعیل بشکچی را سرساغی آخه پیشکش دکن جواقفا اسماعیل بشکچی را سرساغی آخه پیشکش دکن جهمو عسکریه نویر سرساغی آخه پیشکش دکن و ام بیجن برا سر عسکریه نویر سر ملت کرد صعبه و اوی هر دل و تکوشینا ملت کرد بشی افکار نیجا نها امی مجارا میا دویم سرنویسان تشتیکو مدید ایریشا بالفرگاه حولیریه جناب وجی زانه باشور کردستان لروجلاتا ناوین گراوا آشتیه گراوا آزادیه نمونه کیه و دجمن ملت کرد داگرکرین ملت کرد جبه گراوا آشتیه جبه گراوا آزادیه جبه گراوا کدبه مدلک کو پیشکتنا وان جه 100 سالن کو دولتین خودی دولتین هین پیشکتینه لی هر جبوی استقرار آلور هر جیان آلور تک بچه او دستکتی ملت کرد دست پی بکد هزین گریدای نیارین ملت کرد هر ایریشی وان دکه استقرار وان خراب دکه دوی هفته ده 14 نیسان ده دیسا ایریشک تروریستی برن سر بالافرگاه ناو نتوی یا حولیری هنی دا تکرن کو دبی به موشکا هنکس دبی به تیاره بالافرگاه به انسان ایریش کرن لی دتالیه ده ایریشکی هیا لی او ایریشا دجی ده جالی امریکا جالی دولتین روجاوایی به شکلی که تند هات شرمزار کرن لی دوی ارشی ده تشتکی بالکش وقتا مرو دنرخین تشتکی بالکشه دوان روجانا ده دجی ده مدیا ایرانی ده پروپاندا کی هات چکرن işte بنکایا اسرائیل موسادی لهولیری املوی دخینن پشتی وی گوتن باشی قایر شکلور هات چکرن تبلیغیه که ور مروب نزانه دست سکیت ده مروب نام نشان ازانه اونچا واشی رو بد کنه رزدار حنفی دست بکک حنفی تو ورشه چا واشی رو بد کنه نها وقتا کو مرب لی بنیره گرکو باشور کردستانی دولتا فدرال تک هره کی اوی کار بکه اوی کی جه سود بگره اوی داگرکرین کردستانی جه سود بگرن و ساوه لپشت و ایریشه داگرکر هنه به تایبت جی ایران هی ایران او هفکارن خوی شیعه این عراق از وقت بهم هفکار خوی شیعه عراق از بیاجی جبیر نکن دما کو مسئله دو مسئله کردا چوا کو ترکیه چپ وان و راست وان و دیندار وان تب دون یک ل عراق جی de mesela jihole rakirina devleta federal و mesela em bejin menfaate millete Kurd Şia و Sünne yekin em xune xapînin duî warîda û
لسر ناوی شیعه جی هزکه تروریستی هیا براستی ج حشد شعبی چه بو حشد شعبی دماکو داعش درکت به گازی کرنا ام بیژن آیت الله سیستانی شیعه عراق چک هلانین و چون شر اوانا دنابا خدا وک بوخچکه که کوته دا همو رنگ ام بیژن پوتکو او کهون بوی رنگی جگلک بشان تکته هر یکی نابکی الخدانینه و وک بارون شر فرماندار وان هنه برپرسیار وان هنه اوانا ده همان دمه دا پروانا پارلمنترین و ده پارلمنتویا عراق دا جی دگرن و اوانا با آوائه که به ایران را حرکت مثلا پشتی کشتنا قاسم سلیمانی بلکی هنک اوکی وان خرابو لجاردن وای وسا خوانید که گودیسا خوگهاندنه هف و ایران پیچیاوی به تمامی دنوا عراق دایه و ایران و حشد شعبی و پرانی شیعین عراق دخوازن که دولت فدرال آباشور کردستان جی ارته را ده چما از دبیم حشد شعبی جبر که بریاوه ایریشه چند ایریشن دن جی بون لگوری سازیات دجا ترور باشور کردستانه اوانا گو که گروپک لسر حشد شعبی وی کاری کریه ایجار از دوی باوریه دامه ev jî li pişta vê meselê jî dîsa wê heşt şabî derê û heştê şabî li ser neyartiya Kurda dixwaze li Iraqê siyasetekê bimeşîne divê Kurd di wî awayî da gelek hişyar bin. Lê em tiştekî dijî dibînin di asla navnetewî da ew dewletên wek Amerîka û İngilistanê ku em bêjin Kerkûkê meriv dikare bêje teslîmê heşta şabî kirin îro li hember van êrîşa bi tundî disekinin. Yani van dewletê hanê weka ku tev haya wan ji hev heve bi hev ra em bêjin bi tundî li hember vê meselê helwesta xwe danîn. ev jî tê vê watê meriv ji ewka beyana Fransa jî wisa fehm dike dibêjin bira Iraq dihev dewletê federal hebin lê belê Başûrê Kurdistanê li hember têkbirina Başûrê Kurdistanê bi tundî ew ê ciyê xwe bigirin meriv ji wê helwesta wan jî viyanê fehm dike. Deng. Dengetetine. Dengetetine. Deng. Dengê min aywe. Ha tezete. Tu cara digri û diçîtê. Xêre. Kek Mirza tu çi difikire seba êrişa li balafirgeha Hewlêrê em fikrê te jî bigirin tu çawa şîrove dikî بله رزدار حنفی گلک تشتا گوت لی اف بویار نوها ل باشوری ولات ما نونینن و دوی روشی داجی یعنی حتی که حشتا شعبی لوی با حتی ایران لوی با حتی ترکیه لوی با حتی سوریه لوی با ده ریشاناجی هبن جبویجی وقت رزدار سروک وزیر کردستان مسرور برزانی دبیجه تروریست او ال پشتوان وقتی که دبیجه ال پشتوان به زمانه که دیپلوماسی مرفته دیگه که کینه ال پشتوان یعنی دزانه که تخوازه بیجه که حشد شعبیه ایران و درون دورن که نخوازن کردستان ببه آرامی
ناخوازن کو خلق تیدا به جیانکی کو ببن نمونه روجلاتا نافین ناخوازن تیدا بن چونکی او دولت درو دورا به آواکی تروریستی به آواکی دیکتاتوری تن مشاندن ترکیه و سوریه و ایران و عراق جهه وسانه جبوي حتى اوسابه او دولتنا لويبن دي او بيرانا ورا روبدن بن اگر مرف باش به بیرا مرفا واجی بعسكر چند روش پیشی دا گوتن هزن نهینی اسرائیل لوینش خورا ریوت کرن که بیجن ولا امی بچن شراکی بکن که ایجاد شوا لید پیشی هاوی دا عین دوی دمی دا پلبلندکی حجر شعبی لروسیا بو بلکه لوین نزیکی پنشش روژیما پشتی که او زوری او بیار رودا دوی کرد ویاجیش بیر نکن لروسیا بو جوه هات او بیار رودا جالی که و ایران و روسیا چه تخوازه روسیا جی تخوازه حیفا خواه امریکا و یاجی نظام دریدن که هون بچن لفلان او که هم صاب بکن اجی لور لمتفیکی واتخم از اجی لور متفیکی وابخم یاجی با آواکی تلیا خواه بخمه ناوه ورحصل اول لیستکی کی نابنتویه لی او دولتی کنها که ام دریجن او کن تیمساها که سترش شعبی وانتین لی ام زانه او دولتانا بون که 1916 ده هفته لسر رفراندومه که aynı bu haşta şabi erişi ser Kürda kirin ew çax xwastin ku Kürda ji ortê rakin lê Kurd bixwe berxwe dan û rê nedan wî tiştî ejan hayîja poşman bûne ew kê tîne bîra min yani Talibanê Afganistan tîne bîra min wextekî Rusya piştgiriya wan dikir paşê Amerîka piştgiriya wan kir paşê îjan Amerîka wana şerê hev dikin aynı haşta şabî jî wisan e û ya jî hêzên terorîstên wê derê jî aynı bûyê awayne کی بخوازد کاره وانا کاربینه وره و او دولتن وی درجی چه وقت تشتکی کد برجواندی واندا نبو دکارن وان هیزانا کاربینن ایجاد وک سری دا جیمگو حتی که ایران و عراق و سوریه و نزانم ترکیه لوی بن ده اب یرانا جی ببه اگر ام گیشتن آستکی وک اسرائیل که مبخوا خواهکاری پاراست او کاتا ادی افتشتانا زوبزو نابن بهویا کو او رزن ده تالیه تگو پیک وره و لباشور کردستان ملت ما بحر هوایی خبره و ببه و ریشن تروریستی دی راسیه و ریشانانه شاک بوی شیروه وی هجا نها در واسطی خلا خواه تیمین ببن خلا میا سیمین مجارا آزادیا یا جی سربست بردانا رزدار احمد آلتانه رزدار احمد آلتان مروف کاربیج 40 سالین و تالیه علی روشنوابانه کی علی روشنبیره کی نویسکاره کی هجایه نویسکاره کی خودی هلوسته خودی پینوسه کی آزاده گلک جارا وقتا مرووی دوشوپینه دادگاه داگرکران ورجه عاجزن کو دمی هانه وقتا آزاد هات بردان نوار لی میزکر مروه کی حقوق خودی سکنه کی خودی فکر و رامان بی استقراره کو دادگاه جاری در حق پورتکین وی ده بریارا بلاف کرنه گرد و پشتی وی بریارا شویتاندنا وی برهماوی دان و براسی جی او وقتا سبت تاریخ ورن نویساندن جبوی رزدار احمد آلتان و جبوی و دولتی بویره کی رورشیه که برهمین نویسکاره کی ور هیجا هات شویتاندن جبیر آمنا چه او نویسک وی هبو آتا کرد وقتا موی آتا کرده خونده بو گوتارک وی که
هشمندیا دولتا ترکیه ji koma avabûyîna komara Tirkî ser û bin dikir. Wer ser û bin dikir ku empatiyek kiribû xwesibû şûna Kurda û nivisekî gelek hêja bû ew nivisa wî. 4 sal û 7 meh li hundirma lê 4 sal û 7 meha de li hemberî yên dixwestin ew ji wan uzra xwe bixwaze li ber wan çoga xwe bi çok rûne û gav bişûn de bavêje di wî warî de wek rewşenbîrekî dîk sekinî û gav bi şûn de navet. Ew jî gelek cara di rizgariya ya jî di şoreşa milletan de kesayetên bi vî rengî dibin mînak ji civaka xwe re. Li Tirkiyeyê bêguman gelek roman nivîskarên romana hene, rewşenbîr hene, di nav Kurda de Kurda jî pir zehmetî, pir êş û elem dîn. Niha jî bi sedan rewşenbîr, rojnamevanên Kurd û Türk jî hîn li hundirin. Lê ev sekna vî camêrî ku sekna wî ya mirov kane bêje nêzî çel salî ye, sekneka bi îstixrar e û divê mirov rêzê lê bigire û bihêviya ku kesayetên bi vî rengî karibin li hemberî sîstema ku ji demokrasiyê, sîstema ku ji azadiya bêpare, sîstema ku berê xwe dayî dîktatöriyê li hemberî wî bi seknekî azad bi helwestekî rûmet bisekinin. Tu çawa şîrove dikî Kek Mîrza azadiya Ahmed Altan azad bû, tu çawa şîrove dikî vê azadiya wî? Gelo azadberdana wî ji guherînên vê taliyeyê siyasî ye ya jî bazariyekî din heye di navbêna Ewropiya de Ahmed Altan bi şeklekî hat berdan. Çi diqewime, tu çi difikire Kek Mîrza? Niha azadî bi serê xwe hergav xweş e. Elbet ku Ahmed Altan azad biye niha ew bûyî jî xweş e û nav ewkê xwe daye û her mirovekî jî ku ew qasê serê dercikê aqil serê wî de hebe dixwaze azad bijî helbet. Lê di nav dewletekî mîna Tirkiyeyê ku dîktatorî û dagirkerî û hemî tiştê de heye, duwê de azadbûna fikr û ramana zehmet e. Lê her kesekî ku wekî di nav xwe da ku azad bû, di nav fikrê xwe da azad bû, dîktator jî û dagirker jî û çî dibe bira be nikare pêşiyayî bigire. Ez bawer dikim Ahmed Altan jî yek ji wan mirova bû ku di nav serê xwe de azad, bi gotinê xwe de azad bû. Azad e ku dikare di her şertî de, her wextî de dikare gotinê xwe bêje û ji bo vî jî cara ewlenîne û 4 sal û 7 meh di hepsê de ma û derket derva. Lê derketina wî yê derva da Ahmed Altan divî demê de ne bêdeng maye. Çima bêdeng e em nizanin ya jî bêdeng maye zêde di raya giştî de zû mesela wî temirî kes behsa wî nake, rojname behsa wî nakin. Gelo çima em dizanin ku ya jî ku meriv di ewkê ahîmê de binêre gelek dewletên Kek Mîrza cenabê te dibe çapemenî behsa wî nake, behsa kîjan çapemeniyê tu dikî li Tirkiye çapemenî Ahmed Altan xwe behsa xwe nake niha. Niha xwe behsa xwe nake binêre berdana we heft roje tu nivîsekî wî li der û dora tune. Tu qal li girtîgehê mayî Kek Mîrza? Ez 4 sal metrîsê mame. Tu eger 4 sal di girtîgehê de mabe
او حسين كسين كو جوندر درد كبه دبي تو باش فهم بك نها يك جانا وقتها درد كبه دمكي تدبي ولا از ما دم خو قداري بكم از ما خوزاي بقرم استعمى صحبتي بقرم بله بشكل بله بالشكل كده 4 سال وحفت مه دريجة دبي مالك وكي كردا وكي شورشگر آن فکر تانیه احمد آلتان نفس کاره که روشنبیره که لی هلوستاوی و یه شورشگرا و یه ایدنا ایمه یعنی فکر ایمه یک جانا تشتکی برای سیراج هر کسی که کتستری خود آزاد به او شورشگره به من شورشگره تستری خود آزاده تو سینورک لپیشی خود نازناکه شورش یهوه اجا نه تعریف شورش نکم سرویس دادن نه اخفن لی از وجم آلتان احمد آلتانجی و بنره اگر آهیم بنری آهیم اما دمک پیشی دنگی خود درخست باشه دمکی خود سست کرد قد دنگ در نخست حتی که داویه هاتن ده ترکیه خبر دان به هفر آخفین باشه لحف کرن وانا بردان وی بردان لحف کرن بردان از او ساد بیجن چونکه اگر نه آهیم نظام سالکی بره بریار گرتو بکو احمد آلتان ده بره بردان و ترکیه جی برندا و آهیم جی تشتکی نکر چا بکو حتی ترکیه پشت او که یکیتی اوروپا که حتی ترکیه لحف کرن خبردان باش وزغرین و احمد آلتان جی جوه درکت یعنی ترکیه به گوتنا خواه به دلی خواهی برندا و آهیم جی لگور بریار خواه حرکت نکر زور نده سر ترکی آوا دمرتاش و نظام کیشا جیبسانه دنیا مرب کوالا جیبسانه چما کوالا برنادن نه ور حاصل یعنی از دویجم لحف کرن ترکیه و آهیم لحف کرن یکیتی اوروپا لحف کرن دوی نوبینی دا احمد آلتانش خواهد تو سوژه که ویتو نبو دو تشتان نویساندیه یا جی پرتوکال نویساندیه بر بیرو باوریه خواهد یه گرتن البته کارن وی بردن او بیرو باوری ایداناما وی کتلت نره همی پوچن دویجن تو فتورا کار دیگه احمد آلتان لکو فتور لکو یعنی که مرف لسیاستا لآخافتن لنویساندن احمد آلتان تنره علاقه فتور جفرو جای قافه لمخابن وسايا از دویجم دنا ویدا لحف کرنه کبو و احمد آلتان جی با آواکی بجی گو باشه حتی دمکی چکا چهاد باشه که میرزا سپاس که هنفی تو چاوا شیرو وید که بله از ویا بیجم لسر پرس سریمدانه یک چما احمد آلتان گرتن دو چما احمد آلتان بردان اولی لسر گرتناوی بسکنن نها احمد آلتان وک جناب تجیک یک سیراج بس کرد ده آتاکرت دا دوی اگر که آتاتورک الموسل مصطفی کمال الموسل جدایک بو بیا کرد بیا او پاشاکی عثمانی بیا او ده شر رزگاریا ترکیه دا بیا برپرسیار شر او پشتی که شر قدام دنو بسر کتن بگوتا ما دولت دانی ناو دولتا ما کردیه او امتب کردن او لگوری آنها سایکی لترکیه بجی ام کرده گلک تشتین ان تشتین کو جیرا جسارت لازمه وان تشتا گو دیسا ده گوتارک خوی دنی دا دوی بی یک گوتنکی پرسا کرد بحثا وکریت که یعنی دوی ویگا به وقتا که از یکی ترک بپرسن بیجم وی ولاتی هانه اشته کرد و ترک هنه گلو اون یکن وی بیت لی چوا والله ام یکن لی بلی دوی ده اصل خدا نه یکن یعنی دوی زمان پروردهیه زمان فرمی به ترکیه که خانه فی الور تثبیت کیه گوتنه کیه بود گو کی
ji bo zimanê zikmakî yê zimanê wanî zikmakî bi Tirkiye di derheqê yê zimanê wanî zikmakî bi Kurdî ye biryarê didin vê heqêj kî derê dikirin اره او در پاشیا گوتارا خدا دبیجه دبی ev mesele li ser wekheviyê tê çareser kirin. Ew li gora xwe wê çareseriyê dibîne. Îja bavê min wallah ev tiştê ku Ahmed Altan digo li gorî vê dewleta hanê li gor nirxên ku vê dewletê daniye zêde bû. Înca Ahmed Altan wê cesareta xwe ji kê diste? Hinek dibêjin ku ji ber ku diya wî Kurd bû, xwarzê Kurda bû, ji ber wî ev cesaret hateyê. Lê ez ewa difikirim, ez dibêm mesele wijdanê ye. Di wijdanê xwe da ewî wisa ew kir. Wisa em bêjin çareserî yan jî nêrîna xwî mesela Kurda bi wî away dî. Tabii Ahmed Altan bi tenê di mesela Kurda da na hemû fikrê xwe bi awakî azad digo. Em zanin ku li vê dewletê azadiya fikr û ramana tune yekek silav. Kerem ke. Yek Henefî te got diya wî Kurd e kek Eyüp Alacebey dibe kek Ahmed Altan jî dibe Kurd e dibe akrabayê Fuad Mahsûm e Fuad Mahsûm ew xalanê wî ne ew xalanê jaliyê dêva ew jalê diya wî baye xalanê wî min wê hevpeydîna kek Eyüp gotib min wîya xwe dibû lê ew tespîtekî ya ji gotarek wî de digo ki Ahmed Altan digo li welat aşitî li cîhanê aşitî Türkiye filowanek wan hebû dibe li welat aşitî li cîhanê aşitî lê dibe Türkiye bi hemû cîranê xwe di nav şer de ye. Anka meriv lê mêze dike ev gotara xwe derî viya ten sal berî nivisandiye îro jî hîn jî îro ew tespîta wî derbas dibe. Yani cenabê te got ji bela dayika wî Kurd e ji wir girtiye lê mirov wexta mêze dike malbatî jî were birayê wî jî were bavê wî jî were gelek mesela wijdan e wijdan wijdan yani mirov kare bêje nivîskarên bi wijdan bûn rewşenbîrên bi wijdanin zulmê neheqiyê qebûl nakin her carê li kî de li Tirkiyê kî were ser hukm du gotinê wan li hemberî wan hene yani gotin her tim dibêjin û ew jî gelek cara dibe wek malbatî dibe sedema êrişa girtiya lê mirov kêfxweş e wexta însan ji wê girtîgehê derdikeve û azad dibe û kek Mîrza got bêdeng e divê em hinekî bisekinin sebeba bêdengiya wî divê meriv hinek wext jêr bide lê kek Sîraj pirsa te got tu çawa di nirxînî ji hepsê derketiye ya ji zindanê derketiye me wî nirxand ege we bipirsiya bigota hûn dikarin Ahmed Altan tarîf bikin me Ahmed Altan zaf tarîf kira tişta bigota lê mesela berdana wî mixeber ji bo Ahmed Altan tarîfa Ahmed Altan nakim ez di mijara me de Ahmed Altan çawa hate berdan heye me jî behsa wî kiriyan ez dixwazim pirsa didiya încar ku ez ji xwe dipirsim pirsa didiya gelo çima hat vêga vê hat berdan yani em zanin ku di sal berê bû salek berê bû di heqê wî da biryara berdanê dan paşî cardinê wî girtin poşman bûn cardinê wî girtin îcar çima îro hat berdan sebebî wî çi ye yani ez pêşî vîya bêjim tahammüla devletê ji wî re tune bû oşxul vê devletê azadiya fikr û ramanê tune ye û rabûn wî girtin û ji bo ku wî piçûk jî bixînin rabûn wî kirin bi piranî li Tirkiyê jî 10 boxçik hene yan jî 10 torbe
yek KCK PKK'ye me Kurda tabi davêjin zikê wê divên te propaganda PKK KCK kir û wayê wana hinek ji wana jî davêjin dikin zikê boxçika FETÖ divên ti FETÖcî û wî piçûk dixînin wexta ku ji me re jî ez pakî me ku ji me re bêjin ti PKK KCK'yî ji me re got savcî got me got te heqaret li min dikî ez partîkî dinim te heqaret li min dikî heqaret dikin bizanîn dikin piçûk dixînin înca çima îro wisa bû ez dixwazim di wî warî da çend gotin abêjim ku bi misada we be niha Türkiye di mesela politika xwî derve de yani ew siyaseta ku ge bi xunêzî Rûsya dike ge xunêzî dewletên Rojava dike Amerîka û êdina dike di wir da hinekî ketiye ewkê ketiye tengasiyê û wisa xwanê dike ku Amerîkaya Biden nebîna Amerîkaya êdîne erê îcar wisa xwanê dike ji bo ku bi wan re lihevkirî be û ji bo ku bi Yekîtiya Ewropa re jî lihevkirî be ji ber çi ez dibêjim Yekîtiya Ewropa erê Merkel hinekî ji Tirkiye re pişopişo dike em farqîn em dibin pişopişo dike lêbelê wisa xwanê dike ku hin dewletên Ewropa hêdî yani bi ewka piştgiriya Yunanistan dikin û weka ku wê hinekî Tirkiye biêşînin Tirkiye ji bo ku neêşe dixwaze rê lê bigire rê lêgirtin jî ewilê di serî da hem Yekîtiya Ewropa hem jî Dewleta Yekbûyî Amerîka di serî da wexta rexne ji Tirkiye re tînin divên mafê mirovan li Tirkiye tê bin pêkirin mafê azadiya fikr û ramanê tê bin pêkirin em bêjin nivîskar û rewşenbîr û rojnamevan tên girtin van tişta dibên siyasetmedar tên girtin înca ez divêm rê vekirin bi berdana Ahmed Altan weka ku çünkü raya giştiya Tirkiye jî yînî van tişta biye wisa rehet qebûl nakin ku em bêjin qewala berdin û Selahattin Demirtaş berdin û filan û bêvan încar bi Ahmed Altan dest pêkirin wanîn dikin ez divêm wanîn dikin gelo raya giştî hazır dikin ya şirîgê hev li hev nakin di wê meselê de ez bawerim ku bi a MHP ve wê MHP neyê lêbelê ez dibêjim ew ku wexta tê kevin tengasiyê û ez bawerim ku di tengasiyê dane yani li behra spî ketin tengasiyê li Lîbyayê ketine tengasiyê eger ku Kurd lihevkirî bin em ê werin ser wê mijarê jî ew ê li Rojava tê kevin tengasiyê yani vê gavê di destê wan da ciyê herî zêde ku hespa xulê dimeşînin Dewleta Federal Başûrê Kurdistanê li wirê hespa pir xweş dimeşînin 30-40 kilometre ketinin nav sînorê wan û kes dengê ji wan re nake ev rastî yani Dewleta Iraqê çav girtiye em ê kekanî em ê samimiyeta wan ya jî rojên pêş me eger levkirinek heve bi hêviya ku ew levkirin ku tu dibêje di wê çerçeveyê de wek te û Kek Mîrzago wekî we be ew nîrxandina we bi hêviya ku Yekîtiya Ewropa lehev kiribin û gelek girtiyên Kurd jî siyasetmedarên Kurd jî ji vê lehevkirinê para xwe bigirin gerçî Kurd her tim di gelek cara di tarîxa siyaseta Tirkiye de her tim Kurd zariyê jimbavê ne tu carî înfaza wan tê guhertin Kurd jê feydê nabînin hin kes tên berdan Kurd nayên berdan bi hêviya ku Yekîtiya Ewropa di vê meselê de zextê deyne ser
رایدارên Tirkiye û siyasetmedarên Kurda jî û rojnamevan nivîskarê wan jî azad werin berdan. Gotina we tune be mijarên me Yani gotinam li ser ew ki eger ku em li hêviya Yekîtiya Ewropa bin em ê zav stiyê xwe xwar bikin. Çünkü Yekîtiya Ewropa li gor berjewendiyê xwe kar dike. Almanya ji wextê Hitler ve heta niha peywendiyê Tirkiye ve heye tanka dide Tirkiye panzera dewan dibe miştera negotu ku her el Kurda pey. Başa Tirkiye wî tankî wî panzerî digirej bo çe digirej bo karme gora diyafa kole. Ew biçe bu yıl Kurda bixe. Yani ava siyaseta devleta ye ica evan tenenîne İngiliza lüye Fransiya lüye te biran wextekî İsveç Swêd ji wan îhalekî dixwasta gotin em nadin we çend sal berê 10-15 sal berê gotin nadin we İsveç rabû mesela Kurda derxiste pêş bû bu haylê piştê mehekê rabû îhale girtî. Yani siyaseta Ewropa li hember Tirkiye li gor berjewendiyê wan e û Kurd jî di navê da ji bo xwe bikartîne. Dibe Kurd bixwe bixwe dibe Kurd bixwe bixwe haya wan ji we hebe Kurd bixwe bixwe siyaseta xwe dayînin Kurd bixwe bixwe rêya xwe û rojeva xwe tayîn bikin li gor wî tev bigerin. Cenab-ı te werdibêje siyaset şiklê siyasetê li dunyê jî li Tirkiye jî hatî guhertin belê hêzê tayînkar dînamîkên hundir hêz bixwe lê piştgiriya raya navnetewî hêzên Rojavayî hêzên Amerîkayê tune bi belkî di mesela Kurda de werbikin lê di mesela mehfê mirova de di mesela azadiya fikrî de di wê çerçevê de ew ê li hev bikin. Ez bawer dikim di wir de tiştekî tune ye û bêguman jiyan bixwe were yani her tişt berjewendiye wexta berjewendiya we hebe hûn ê têkilî bi şiklekî din deyne kes ji dibe ji ewa Kurda hez nake Kurd derketina wanî sehna siyasetê û hêzbûyîna wan şerê wanî li hemberî Daişê bû bi xurt bûn û bu ew xurtbûyîna wan jî dest nîşan kir ku baweriya dewletên Rojavayî girtin. Ew jî ew ê bibe lê mesela Tirkiye bi tena serê xwe mijarekî viro li ser bisekine tiştekî tune be em derbas bin vê mijara. Em dibêjin dara hêviyê ye dara hêviyê jî herga stixwar e. Yani ez dibêjim Yekîtiya Ewropa erê li ser berjewendiyên xwe tev digerin lê belê îro berjewendiyên wan û baweriya wana tê hember hev. Çiqas bawerî Tirkiye dike. Tirkiye her ku diçe wan bêbawerî dike. Türkiye diçe bi Putin ra rû dinê û nizanim pêvajoya nizanim kîjan ew ji bo Sûriye pêk dibe û eskerê Tirka û Rûsa bi hev ra li Rojavayê Kurdistanê û li İdlibê bi hev ra dertên û tûra davêjin eviya wisa ji bo Yekîtiya Ewropa jî ji bo Amerîka jî wisa tiştên ku wisa bên hezmkirin nîne. Ji ber wî weka ku Tirkiye di tengasiyê de ye Tirkiye vêga vê dixwaze ku ez nebawerim ku Ewropa hat ji wan ra got Ahmed Altan berdin wan jî berdan. Ewropa hat ji wan ra got vay me carinê heya hezîranê me dem dabû we lê belê gere hûn xwe doz bikin hûn evkî got yani em bêjin xwe doz bikin wan girtiyên siyasî rewşenbîr nivîskar wan rojnamevanan berdin tişt miştê wisa ji wan ra gotin ew jî ji cîkî dest pê dikin ji Ahmed Altan dest pê kirin to ji wî ra derke ez wisa dibînim ab rastî ye. Ez dikarim li bir yek tiştekî bêjim yek tiştek bêjim Yekîtiya Ewropa li ser Tirkiye di nav xwe de hemfikir nebû. Êca berpirsin Yekîtiya Ewropa ku çûne wê ji Tirka ra gotin binêre eger hûn wiha bikin em nikarin
هفکاری خود دنگوان ببرن دبه هم تشتکی بکن ام شخرا ام جلوه لهبورن لورجام لهبورن سپاس کا به هویا کو گوتنه وکی تبه لی تخوازم به مجاره به دو گوتنا خلاص بکم نها آزادی انسانا آزادی فکری شکل فلسفه و که هونه ده پیشروژی ده جواته کی چاوا بنرخینن وقتا هم آزادی جی همو گرتیین کرداره وقتا هم آزادی جی احمد آلتان ره وقتا سربست بردان آوان کیف خوشیه کی ددمه او جی فلسفه و تکوشی نامه که ام اداره کی چاوا بکن نقشه ریاویه نیاری ما بیجی جبو فکری خواه با آوائه که آزاد بکن جواتا که ام آوا بکن ام وی شرطه جیر بکن هگر آزادی اوی فکریش دستی وی تی گرتن امیش بوی وی دناب تکوشینه دبن هگر گرتی به دستی داگرکران دبه سبب چی دبه برابه بش بوی آزادی اوی دیسا امی دناب تکوشینه دبه و ده هر پلاتفورم دجی امیش بوی آزادی اوان بخبتن و امی دو گوتنه مهبه امی بوا گوتنا خوشی جبوی آزادی اوان سرد بکن از درباسی مجارا دن دبم مجارا میا دن ببورین دست رئیس کنفرانس با رئیس کنفرانس مجارا میا دن رئیس کنفرانس زانینگاه یالیه یا بناو کرد لروجا لاتاناوین او مجارا کت هفته بریجی ده پاناروی ما هفته ده لسر به مجاری هم سکنین به افکاری خواهی دن کک ممتاز و کک مهدیره ما به مجاری جی نیرخان او ریز کنفرانسین وی دمه 4 بشن او 4 بشانا حتی مها گلانی جی دو دومه او ریز کنفرانسانا لیدوی کنفرانسی ده وای درکت اکرانی دوا ریزا کنفرانسا ده گوتارا یا اولی ریزدار سروکی هرم کردستان ریزدار نچیروان برزانی گوتارا کی پیشکش کرد گوتارا ریزدار نچیروان برزانی براسی جی هجای تقدیری بو گوتاره کی بناوروک گوتاره کی بحراوایی تیرو تجه و نخشریا کردان یا پیشروژی دیار کرد گوتنه کویلور پر چو خوشیامن دوی گوتاره خوده گو ام جامعی قرنا بیجن ورن سرنا جمره عسکری خونه شر بکن سرناوی مشر بکن نه ام تشتكي ورجوا ناخوازن ام دبين لبر بمينن لولاتي ما بمينن لراقي بمينن داكو ام زورا نياري خويا داعشي ببن ويادن perspektifa ya دوی گوتارا ویده بخوا کیف خوشیه کی دامن siyasetmedarên Kurda gihane wê asta ku di qada navneteweyî de bi gotinên xwe bi ew ê hil dibijêrin û wexta dipeyivin jî bala raya navneteweyî jî aktörên siyasetê jî dikişînin ev rêza konferansa bi qenaeta min pir zêde di çapemeniya Kurda de pir zêde di çapemeniya Tirkiyeyê cî negirt lê qenaeta min ev ji alî Kurda konferansên serkeftiye û hêdiyê dî Kurd bi lobiyê bi dîplomasiyê bi konferansên vî rengî giraniya xwe datîne ser siyaseta ya hevkarê yê ku qedera milletan li rojhilata navîn tayin dikin Kurd divêr de evekî pir baş girtine hûn çawa şîrove dikin Rêzdar Mîrza Axar vê konferansê
elbet taybet ji bo me Kurda, ji bo danasîna me, ji bo danasîna siyaseta me, ji bo danasîna kultura me, çanda me û ku em wek xwe bijîn em ê çawa bijîn ji bo me gelekî giring e ku em xwe bi dinyayê bi raya giştî bi dinyayê bi zanistê dinyayê di zankoyê dinyayê de xwe dinasîn. Ev rêze konferansa elbet ji bo wî ji bo Kurda, ji bo doza Kurda gelek giring e. Bi rastî yani ku wextê ku em bêjin raya giştî temam navê Kurda bihîstine û van dawiha şervanê Kurda bihîstine, van dawiha cesereta Kurda bihîstine, van dawiha nizamçı bihîstine lê bi giştî Kurda naz nakin. Welatekî ya jî gelekî ji rojhilata navîn dibînin, gelekî ku misilmanin dibînin û ew ê aliyê dinên wî belkî hinekî kesên ku hatine Kurdistanê li Kurdistanê geriyane bi taybet bala wan kişandiye ya jî siyasetmedar elbette ki wana zanin lê raya giştî vanan nizanin bi taybet kadroyên ya jî kesên xwendewar kesên ku tehsîlekî mezin dîtine di zankoya de ne xwendekarê ku di zankoya de dixwînin ji bo wan konferansê bi vî rengî ji bo me gelek giring e. Êce eva jî di ev konferansana di bin Enstitûya Johnson ku pirsê navnetewî ya girêdayî zanîngeha Yale de ku li wê beşekî ji bo Kurda hatiye vekirin mafê destpêkirine Niha kek divê ew ke dibe rêxistina dadwerî ji bo Kurda dwî çarçoveyê da komelekî ya ji ew kekî hatiye vekirin ê ku vekiriye jî Thomas Kaplan e ku dibêje salê notî da hatiye Kurdistanê li wan dera jiyayê Kurda ji wê ve nas kiriye û paşê jî çûye niha li wê li zankoya Yale de ders dide û ew pêşwazî pêşberî ew kevî karî dike û elbette de anha wek cenabê we jî got Nêçîrvan Serokê Herêma Kurdistanê Birêz Nêçîrvan Barzanî bi rastî goterekî baş kiriye li wê yani goterekî hem dîplomasiyê de hem duwarê ew de mirovatiyê de gotinê xweş gotiye û duwê de jî niha elbet gelekî berpirs û zanayên Kurd duwê de di wan konferansa da di wan ewka da panelan da beşdar bin û wek we jî got dê ev panel 4 hefte biçîne rojê sêşemaye. Di raya giştî de li Kurdistanê deng neda bi rastî eva kêmasiyek ye diviya hemî ragihandinên Kurda tev li wê bûne û saniye saniye deqe wan konferansa ji bo raya giştî Kurda jî şirove bikirane bizanyana ji bo Kurda tiştekî giring e lê Kurd dixwaze ku qîmeta wî nizamî kes dikare tiştekî. gelek spas kek Mirza kek Hanifî tu çawa dibîne vê rêza konferansa li New Yorkê li zanîngeha Yalê tu çawa dinirxîne? Ez di pêşî de bêjim ji bo miletê Kurd gavekî gelek girîng e. Ji ber keda wana di serî de rayedarên Başûrê Kurdistanê û ew rêxistina dadwerî ji bo Kurdan. Thomas Kaplan û tevî çi bû navê wî Harry Levy, Bernard Harry Levy herhalde nivîskarekî bi nav û deng ez wisa dizanim. Evana kedekî mezin bi rastî keda wan têda heye ez ji bo wana ji bo cenabê wana ez spas dikim. Dema ku meriv li gotara Rêzdar Nêçîrvan Barzanî jî dinêre di gotara wî de gelek tiştên balkêş ji Emrîkaya got. Çi got ji wan re behsa girîngiya meha Nîsanê kir. Got meha Nîsanê
دەستپێکا me û Emerîkiya li Çiyayê Kurdistanê me bi hev re pêwendî danî. بحثا biryara 688 kir. Behsa milyonekî koçberên ku ketin sînorê İran û Tirkiye kir û ku Emerîka û o tevî hevpeymanên xwe em bêjin İngilîz û Fransız û her wan dewletên Rojavayî ku bûn alîkar û devereke ku ji firîna balafiran ra qedexe bû hat îlan kirin û bi wê xêrê Kurd hêdî gihîştin asta îro bûn dewlet wê spasî kir. Dîsa cenabê te jî got ji Emerîkiya re got em nabêjin wê di ber me de şerkin em divên alîkarê me bin li rû me bisekinin em ji we cesaret jî em ê bistînin û helbet alîkariya wan jî. Yek Hanifî belkî bala te kişand yek ji rêza konferansa bîsekberê hevkarên me êrej jî derxistin pêşiyê yek jê mijara çareserkirina pirsa Sûrî û mijara Kurdayê dûr de ew mijar dat peygandin nizam we şopand îro çapemeniya Başûrê Kurdistanê behsa nûçeyekî kirin gotin konsolosên berpirsiyarên Amerîkayê Sûrî bi rêzdar serokê Herêma Kurdistanê hevdîtinek kir. Ew hevdîtina wan û ev konferansana gelek tişt girêdayî heve yanî hin tişt bi hev û dur girêdayî ye û planek wan jî heye divê warê de konferansên bi vî rengî ew ê tesîrê ser raydarên Amerîkayê jî bike. Divê evê de divê konferansê de ya jî divê ekîba ku pêşengtiya vî karî dike mesela yek cêwego ew Kurd e Thomas Kaplan gotinek wî pir baş û bala min kişand got gelek wara de berjewendiyê Kurda û Amerîkayê digê ev lê esas mesele şiklê jiyana Rojavayiya û Kurda jî wek hevin. Kurd milletekî seküler e, Kurd milletekî azad e, ew tişt ji bo me giring e û bi rastî jî her ku Rojavayî, her ku Amerîkî civata me Kurdan nas dikin, siyasetmedarên me Kurdan nas dikin, hîn bêtir nezî me dibin. Hîn bêtir dixwazin bi Kurda re têkiliya xwe pêş de bibin, xurtir bikin. Fermo kek Hanifî ciyê tu mabû tu kare. Berê niha wexta me bil gotara rêzdar Nêçîrvan Berzanî dinêre bi rastî li gora xwe gelek em bêjin mesajên girîng dide Emerîka û hevpeymanan. Çi divê behsa şerê Daişê dike. Divê me li hember xwînrija xwîna xwe rêt. Behsa wî dike. Dîsa behsa 2 milyon koçber dike ku di nava wan da gelek rêjeyekî zêde netewe û olên cuda ne Kurd têdane. Me ji wan ra mala xwe vekir, me alîkar da wana. Evana bi rastî mesajên gelek girîngin ji bo raya giştiya cîhanê jî û ji bo raya giştiya Emerîka jî. O alîkarî daxwaz dikirdi. Got hêviya me ew e ku Amerîka 2 milyon penabera de karibe alîkariya me jî bike. û gotara xwe bi hevokekî çi got em bi hev re bi dostanî ji bo cîhaneke dadperwer û azad û aram. Azadtir û aramtir. Em destê xwe bidin hev û bi hev re em bixebitin. Evyanê gelek gotinên wî girîng bûn. Ez viya bêjim hema wisa ti tiştek tesadüf nîne. Ku hema Üniversiteya Yalê
رونشت و گوتن ام گازی کرداکن و ام چکبران اچیوان جی ورج مرا چل گوتنا بیجلو تشتک بسانین بو yani evana çi heşanî me dide tê xwanê kirin û di serê dewleta Yekbûyiya Emerîka û hevpeymanên wan da ji bo Kurda hin proje hene ew proje çi bin em vêgavê nizanin lê belê duwan proje da di hinek tişta da pirêze hene çi ne mesela dixwazin li Rojavayê Kurdistanê Kurda bînin rû hev evyanê proje wan çi ye çi nîne hinek wisa ew dide merva îşaret mijarê bipeyivin kek Hanifî. Ez hêvîdarim ku Kurd bi vî rengî xebatên bi vî rengî xebatên dîplomasiyê ê serkeftî pêk bînin ji ber ku divê dinya hanê da şer ne li meydana şer li ser maseyê bi dîplomasiyê tê qazançkirin ez hêvîdarim ku Kurd dîplomasiyeke pir baş bimeşînin. Gelek spas kek Hanifî kek Mirza gotinekî tu lêzê de bike û bêje tune baş. Na yani divan konferansa da bes biyanî tune zanayên Kurd siyasetmedarên Kurd jî wek panelîst tevlê van konferansa dibin. Em hêvî dikin ku dawiya van konferansa da encamekî rim bigirin û li gor wê encam jî bikarbe îdareya Herêma Kurdistanê siyaseta xwe berfireh bike û danûstandirê xwe berfireh bike. Malata vakek Mirza em derbasî xala xwe ya pêncemîn dibin. Xala pêncemîn wek o jî zanin çend roj berê nûçakî di çapemeniyê de belabû gotin Fransa PNK û NKS dawetî Fransa kiribû. Lê vê taliyê nûçayekî din derket NKS got ji ber ku li ser navê rêveberiya Xweser gazî me kirine em naçin Fransayê. Bêguman sebebê wan li gorî wan bi şiklekî dine lê di qonaxa ku qedera milletê Kurd tayîn dibe bûyerên bi vî rengî gengeşiyên bi vî rengî û di eniya Kurdiya de du enî û du cudatî mirova xemgîn dike. Bêguman Fransa û rêzdar Macron dosê Kurdan e di gelek waran de alîkariya Kurda dikin dixwazin rolekî hilbigirin û gelek caran jî di vî warî de mirov samimiyeta wan dibîne. Lê wexta mirov bûyerên vê taliyê li Rojavayê Kurdistanê dibîne gelek bûyerên balkeş jî diqewîmin. Ji nişka ve de wexta NKS got em rêveberiya Xweser naçin wir bêguman li gorî xwe ew jî dibe ku xwedî heqin eger temsîlek hebe dixwazin ew jî duê temsîlê de hebin ya jî ew jî aliyekî vê meselê bin. Lê sebeb çi dibe bira bibe di ev mijarana de yani vê Kurd xetekî hevbeş ya jî dihin wara de her du alî jî divê hev du kompromîsan bikin karibin nêzî hev bibin di gelek waran de di siyasetê de hunera herî mezin mirov karibe li hev bike û li Rojavayê Kurdistanê de rastî jî firsetekî dûrokî ketî destê Kurda. Ev gengeşiyên bi vî rengî mirovan xemgîn dike. Hûn çawa şîrove dikin? Kek Hanifî em ji te dest pê bikin. Tu vê bûyerê çawa şîrove dike? Niha dema ku meriv li Rojavayê Kurdistanê dinêre û li Sûriyê dinêre bi rastî her dewlet van dewletên mezin ê zilhêz projeyê wan hene
ئەمریکا وەکو تێزانین دخوازە و پەیەنەکە و ئەنەکەسێ بینە جەم هەم و ڕێبەبەریەک هەبەش ئاوا بدا ئاواکردن و بواستا کوردا di Sûriyê'de projeyên xwe pêk bîne. Rusya bi wasta Alewiyên Sûriyê hin projeyên xwe dimeşîne. Lê Fransa û Ewropî jî bi taybet jî Fransa ew jî li rû dewleteyek bûya Amerîka cî distîne. Ev dawetkirina peyêneke û enekesê ji bo Elîzê ez dibêm ew hinekî ew kivûjî hinekî wek şiklekî ye wek ewkekî ye yanî vayê em jî li pişta Kurdan e em piştgiriya Kurda dikin viyanê xwestin êşanî Türkiye jî bidin nîşanî Rusya jî bidin nîşanî Sûriye jî bidin lê belê mixabin Kurd tiştekî ecêb dikin li Rojavayê Kurdistanê bala meriv dikişîne mesela di pêvajoya ku Amerîka jî ketibû nava wana di wê navbera her du hevdîtinan da Birêz Aldar Xelîl derket got Pêşmerge roj çeteyê Tirkiye ya birayê min xwedê jê razî her çi be ka meriv bi hin kara wexta bixwaze meriv li hev bê meriv van gotina dibêje îcar li ser medya û rabin û xeber din vê meselê bi rastî wê nikarbin bêne wê Amerîka jî nikaribe wan bîne cem hev ha çima ewa dikin ez baweriya xwe bêjim pêçî hene pêçiya Tirkiyeyê ye pêçiya Rusyayê ye pêçiya Iraqê heye pêçiya dewleta Sûriyê heye İran heye İsrail heye Amerîka heye hemû îstihbarat teşkîlatên îstihbaratê dinyayê li Rojava û li Sûriyê îcar îşê wana zor e ew yekjar îşê zor dikin yanî divê ku dikaribin bi devê xwe yanî ew fermuara devê xwe bikişînin nepeyivin ya ji bo Xwedê û pêxember bira nepeyivin yanî mesele tev tê li wirê asê dibe û ez helwesta vê paşiyê jî ez rast nabînim ez divêm nakokî li wir meriv diçe ev yanê gavekî dîplomasiyê xwezil enekese biçiya beşdar bibiya piştî beşdariyê jî rexneyê xwe bikira a rastî ev bû lê mixabin nebû bi vî awayî jî dewam bike ew ê Kurd car dinê ew ê çawa 100 sal berê ku têk çûn ew ê dîsa têk herin gere haya Kurdaş Kurda hebe gere her du hêzên sereke ên Rojavayê Kurdistanê û tevî hemû partiyên di nava demil dest bên cem hev îdareyek siyasî hevbeş a eskerî hevbeş a aborî a perwerdeyê a malî tev hevbeş deynin û welatê xwe bi rê ve bibin a rastî ev e spas tam divê pêvajoyê de êrişî biroya enekeseyê kirin taxuyaniya enekesê divê mijarê de hevû enekese şermezar dike wê bûyerê gelek provokasyon jî çê dibin û rastî hin alî jî dixwazin vê pêvajoya di navbêna wan de navbênkariya garantoriya Amerîka hewldanên Fransa hin kes dixwazin vê pêvajoyê jî sabote bikin ku Kurd li vir vê statû vê îmkan ji wir derkevin kek Mirza tu çawa şîrove dike vê belê birêz henifînekî tişta behs kir cenabê te jî xeber da lê ev
هفدیتنان های داویه پشت بایدن دست پیکر مهکی پشتی یا نزدیکی مهکیه و امریکا پیشی چو لباشور آلین پیوستیت جوی دربازی ویالی بو هر وها نزدیکی 2 هفته بره 3 هفته بره دیسا او که فرانسا لباشور بو پشت جوی وگریان امریکا برپرسی خوانین اوه شانده روژاوای کردستان جارک دن وانا آنی با هف گوتنم جارک دن جنوبا دست پیت کن دست به هفدیتنات کن هفدیتنات کرد به کردوا پشتی وی ایجا فرانسا رابط و خواندن اکی وسا کر پشتی که فرانسا و خواندن اکی وسا کر برپرسی کی پینکی و برپرسی کی انا کسی در کتن بیان دان گوتن فرانسا بانکریه امی بچن فرانسا لی باخفن کاچیه جبوچه بانکریه پشتی وی از دبیجم پشتی وی 14 نیسانه یعنی بلکی او که پشتی 14 نیسانه پشتی وی بویرا موشکا روش تبلی هف بون دوه که هنه کس بویوا گره ندن لی از خواه هنه کی دنجی بویوا گره بدم روش تبلی هف بون انا کسی را بو گهارت قلت از غازي مناكرنا از ناچم halki برپرسکی انا کسی بیکی پیانه کرا جرا گشتیرا بیان دا یک جنبو یک مربو herkes وی زانه لی پشت وی تشتی چه بو پشت وی بیاره های داویه چه بو دوه مروی بنرخینه اجا انا کسی را بو گلت یاجی پیانه کرا بو دبنی دا که خواه گوهرت demek tiştekî tu binî da biye cenabê te anka dibe hin alî tu dibe hin alî zext li wan kirin naxwazin belê hin alî em ne miserî da gom heta İran li wê be heta Tirkiye li wê be zû bi zû li Rojavayê Kurdistanê di başûrê Kurdistanê dê ev bûyerena pêk werin lê li Rojavayê Kurdistanê jî zehmet e zehmet e ku Kurd bikarbin werin ba ev wek برز حنفی جی گو تلی زعفن بله تلی زعفن و تلیا هری لپیشی ایران و پشتویجی ترکیه یه به تا آوای نخوازن و کرد برز حنفی تا گو بیامه بچیانا بله دیپلوماسی آخر دیپلوماسیه حواله ما دیپلوماسیه برز اندامن انا کسی دیپلماسیه وسا فهمت کن چند روز بره برپرسکی امریکی اگر بالا وکشانده به لهولره چوبو انا کسی بارا رونشته بو جامر رونشتیه سر کرسیه دویجی گریدایه بزمکاویل بردویه اوه دنه تو لید نره اندام انا کسی یک جی خواه کلاکی کریا لنگه کی آبتیه سر هب اوه دنه نظام 4 رونشتیه و تو بزمک جیل بردوی ماشی تنه yani eğer Kürt مبخل وی دیمانی نهری و کردکی مشرم کر کو رخصتونه کی کو بخوا باور بخوا نظام او خو مزند حسبینا نظام چت که اگر نظام به رون دیپلماسی در رون بهر رون باخ ف او شغل تشتكيدن وركره يعني اگر او دیمن لبا من هبي انا من بدا اكرانه کو ملت شرم بكره اجا دیپلماسی اونینه اجی وک برز حنفی دبن چه دبو برا دبیا بچوناوی باشه فرانسا جاو کی خوک بها گم من غازی کلدانیا جی کریه غازی خرستیانا جی کریه گانی کردا جی کریه غازی نظام جی کر چی جی کریه لروجاوای کردستان غازی حمی گروبن او کریه yani ey kul aliye hep peymananın dinavandanın غازی وان حمیه کریه وان خلقات تبا کریه اجا وقت غازی وان خلقا کریه او جی کرده تو جی کرده ولی کتو بیجی او بچه از ناچم او چاونا بوسا تو نکاری سیاست بکی yani dibya bütçe bale dibya bütçe eğer te beniye ki bir wasa hebya eğer hebya lüet karboj berpersen Fransira bugota le dibya bütçe خلقه کی کو اف قصص ساله بن ظلمه دایا کو حمید دنیا لسر هاتیه زخته
فرصتك وهات دستوي او جيناتشوي فرصتي بكار ناينه اجا او مالكو سياسات مالكو او تشاخ خلاص كان ممكن لينا بله باش كيك حنفي دي مجاري ez dixwazim çend tiştan bêjim niha em baş dizanin ku terdem peyê de her çi ve navê wan zext li ser wan heye بله zexta qendîlê li ser wan heye em viya dizanin û em dizanin ku li Rojavayê Kurdistanê endamên enekesê digirin wan dabên hepsa heta hinek jê hin dabûn birayê wan dişewitînin di navberekê de ala Kurdistanê daxistin erdê kirin nav destûpiya zanî em van teva dizanin lêbelê divê ku ew aqilê wan aqilê Kurda aqilê pêş divê ku van pirsgirêka derbas bikin bira ji xwe re ders derxin ders ji kurê derxin ji başûrê Kurdistanê derxin li başûrê Kurdistanê YNK û PDK belkî bi hezara pêşmerge ji hev kuştin lê di dawiya dawî da îro jî di hikûmetê da hevparin ew YNKya ku Kerkûkê bi destê xwe teslîmî Ereba kir îro PDK bi wan re di hikûmetê da hevpar e bira viya bidin ber çavê xwe mesele tev ew e mesela me Kurda ev e em gere hîn bibin ku em hevdû teamûl bikin em nikarin hevdû teamûl bikin ev ya kêmasîkî me mezin e ger ku em bêjin evana digirin ew êdina neheqin ji ber wî evana heqîne naçin ya em bêjin evana nizanim diçin bi hevpeybaniya Sûriye ra nizanim bi kê ra dibin yek û ew tiştekî çewt e evana heqlîne em nikarin bên ba hev ku em nêm ba hev jî wallahi em ê bi vîya wê bin ez dikarim vîya bêjim spas باش از خواستم یک نمونه کی دم بدم برای حنفی نمونه باشوری کردستان دا کو یعنی که پدکه به سالان هم لدیج هفن هم کلکا هفن حتی ناتن کلکا هف جی اف درفت نکت دستیوان اما برای سیاست ترکا بنیرن ترک دناف خدا هف دخون اردوغان و نظام کی حتی ایوری چیره هفت کن نظام ناموس و جن و او نایلن لوقتی که مسئله ترکیه دروا همی راضن نف او كده مجلس خدا یک تشتك امضا کن كيك ميرزا جناب تاويغو بيواجويا دولت آوابوين بيواجويا ستاتو بدس خستن لحمو تاريخ دنيا ميزكي بالدولت آوا كرنه بيواجويا بفي شكلي تيجياندن يعني تكوشيني كي دجوار دنابين آوان دبي او تديروكا ترکا میزه که هین دیروکا ترکا پر بخوینه و دیروکه کی پر قرلیره لی ایمه کردا اره شر کرنه و کرنه لی افتشتانا طبیعتا سیاست طبیعتا دستلاتداریه لی دوی کرد اوی درخینن سرهشمندی اخواه بیجن فرصته کی دیروکی کتی دستمه ام لدجی هبن ام چه قزنج بکن ام لگل هبن ام چه قزنج بکن وقتا بوی هشمندیه کرد حرکت بکن از باور دکم اوه گلک تشتا بگهرینن دما 3 سالا 21 ده ایدی وقت بیا ستاتو وقت ریا دولت بوینه هاتی بر دریه کرد جبه سیاست خویا از بدور کبن باور دکم گلک تشتا بگهرینن ایرو مثلا داخویانیا ریزدار نچروان برزانی جبوی سوری دگو ام دخوازن ده سوری ده ناو تخویبین سوری ده جو کردار ستاتویه کی بن اولا به وی شکلی جی وقتا تب بگرن اوه دیسا وگرن حالی خویی بری لیدوی مرف با آوه کی رخنین آواکار هر دو آلیاجی رخنه بکه و ماشالی کاربن ورن جمعه اگر گوتنه که تونه به از خوازم یک تشتکی سر راست بکن از نابجم
gere biçya weka ku ez ew dikim ez dibim dilê min dixwest ku biçûna xwezil biçûna yani dilê min wisa dixwest ez wî dibêjim em ji hev yan şaş fehm nekin Na yani rastî jî mirov yani mesela anka tu rastiyê bixwaze wexta dinavêna wan de peymanekî hatiye asta ku vê meselê bi xelas bikin û karibin îdarekî hev beş bi hev re rêvebiriyê bi destxînin hewldan hatiye noqta taliyê lê duê naberê de wexta gazî we bikin we bikin perçakî peyenekê û bibêjin were wira yani enekese duê meselê de xwedî heq e lê xwedî heq bûyîn di siyasetê de her dem ne rast e ew xwedî heqin lê karîbû biçya wir hemberî wan wê reqnê xwe ji wan re bigota we bigota du alîne û gazî me dikin lê em aliyê enekesê ne em rêveberiya Rojavayê Kurdistanê bi vî şiklî mêze dikin ew bi vî şiklî mêze dikin ferqa me heye êrişî büroyên me dikin êrişî ofîsa me dikin divê ewlî hûn di navênê kevin ev mesela safî bibe lê hêvî dikim demên pêş me ev problemên navêna xwe çareser bikin û Kurd bi yek dengeyî kanibin li hemberî dewleta dagirker ya Sûrî derkevin wek terefekî xurt bibin û mehfê xwe yî netewî demokratîk bi qanûna bingehîniya Sûrî de mîsogerkirin bidin. Gotinek we tune be em derbasî xala xwe yî din dibin way wexta me wele hindik ba. Xala me ya pênca me derbas kir anka em hatin xala pedeke li Kerkûkê beşdarî hilbijartinan dibe çima giring e ya jî çi dibe niha piştî Kerkûk ji destê Kurda derket pedeke ji di gelek waran de ji îdara Kerkûkê ji rêveberiya wê û gelek awê ji ew ê vekişand ew nebû beşdarî ewa nebû lê berpirsên dezgeha hilbijartinê ya Partiya Demokrat Kurdistanê ya PDK Xesro Goran eşkere kir got dêl Kerkûkê û hemû navçeyên Kurdistanê ew ê beşdarî hilbijartina bibin. Wekî hûn jî zanin hilbijartinên pêşwext şeşê meha pûşberê Hezîranê ye. Hûn vê yekê çawa şîrove dikin? Kek Mirza tu vê yekê çawa şîrove dike? Pêşî em ew tekî rast kin dehê cotmehê dibêjin dê hilbijartinê pêşwext çê bibin wisa dibêjin. Şeşê Hezîran vay hat. Rojname îro dibe şeşê meha pûşberê ya Hezîran. Min jî ê wan da xwend dibêje dehê cotmehê ye. Yani Werhasil yani bi dîtina min eger derfetin hilbijartinê hebe li wan dera Erdê Kurdistanê ye perçeyê Kurdistanê ye û ji roja 2005 ku destûra wan çêbiye heta niha Kurd dawa wê derê dikin û bi salan e dawa wê derê dikin belkî peymana heftê û dudiya heftê û çara jî ji bo Kerkûkê xirab bû lê dîsa jî divê Kurd eger îmkan hebe dibe lê herim bikem li hilbijartinê lê biya min divê Kurd li wê bi hev re bikem li hilbijartinê bi yek lîsteyê bikem li hilbijartinê ku bikaribin bi ser bikevin çimkî van 10 salên dawiyê ya ji 7 salên dawiyê ew kekî bernameyekî Iraqê dewleta Iraqê hebû ku Kurda ji wan dera hêdî dûr bixin wan gunda bixin gundê Ereba û nüfusa Kurda ji wan dera kêm bikin ji bo wî jî dibe Kurd bi yek deng bi yek lîste li wê bikevine hilbijartinê ji ber ku ji bo parlamentoya Iraqê dê bikevine hilbijartinê çimkî ku têne hilbijartin li wê nayne parlamentoya Kurdistanê. Ji bo wî jî ez giring dibînim parçeyekî ji Kurdistanê ye
referandum jî ji bo wî çêbû îja îro derfet hebe ku lê bikeve hilbijartinê û li wê îdareya wan herêma bixe destê xwe yani wek wezîrê wan wek berpirsê wan dê ji bo Kurda ji bo danûstandinên pêşerojê dê gelek baştir be. Bele. gelek spas kek Mirza kek Hanifî cenabê te çawa dinirxîne pedeke li Kerkûkê beşdarî hilbijartinê bibe ew ê çi qezenc bike ya jî beşdariya wê hilbijartinê cenabê te çawa dinirxîne Niha ez ewlê viya bêjim piştî referandumê ku bi îxaneta terefekî zikê yenekê Kerkûk ket destê Daişê bên Daişê ket destê Heşd Şeعبî pedeke ji xwe pêşmergeyên pedeke vekişiya bûn pedeke hemû em bêjin teşkîlatên xwî Kerkûk û der û dorên Kerkûkê wan jî vala kir û vekişe. Piştî wî dewleta Iraqê rabû waliyekî Sunnî Erebê Sunnî danî da Kerkûkê û ewî walî Kerkûkê ve birêve bir. Hemû karmendên Kurd bi piranî ji kar hatin dûrxistin dest danîn ser hin malên Kurda li gelek em bêjin bajar û bajarokên Kerkûkê xaniyê Kurda ji wan stendin li gunda dest danîn ser zeviyên wana Kurd bi rastî zor û zehmetiyeke mezin kişandin heta îro vêgahê jî dewama wî. Piştî ku Kerkûk ket ew wî waliyê nû xwest ku ew encûmena bajêr a parêzgehê bicivîne lê pedeke neçû yeneke xwest çû lê belê pedeke ku neçû ew wan şikest ew wê em bêjin hewldana walî şikestin xwar lê ez çi dibêm vêgazanî çi dikeve bîra min ez dibêm xwezil Doktor Necmetîn Kerîm Saxviya û ew jî têketa hilbijartina ew dikeve bîra min îcar erê ketina pedekê û hilbijartina gavekî erêniye lê dilê min dixwaze ku temamê partiyên Kurda lehev bikin bi yek lîstekî têkevin hilbijartina û rêjeyekî ji ê referandumê bilindtir bi dest bixin. û di hilbijartinan da jî propagandaya xwe li ser Kurdbûna Kerkûkê ava bikin û îspata wî jî referandum bû. Dilê min viya dixwaze ez dixwazim ku ev bêkirin ez hêvî dikim ku ew ê bibe ez bawerim ku bibe ku bi yek lîstekê têkevine û ji herî kêm rêjeya referandumê bi dest bixin ew ê rihê rêzdar doktor ew jî dilê wî ew ê şad bibe. Ez di wê baweriyê de me Necmetîn Kerîm ew ê di gora xwe de şad bibe. Ez di wê baweriyê de me ez gelek spas. Ez dikarim tenê bana bêjim spas dikim. Ez naxwazim dirêj bikim. Evî û daxwaziyê me jî ew e ku Kurd bi lîstekî têkevin hilbijartinê yekîtiya xwe ava bikin li hemberî bersîvekî bidin yê ku Kerkûkê teslîmî Heşdî Şeعبî kir Kerkûkê teslîmî Iraqê kir bêriya ku ev hilbijartina bibe rewşa wê. Kek Mirza tiştekî tu bêj tu nebe em derbas baş e. Xalameya din mijarameya din gola wanê ye
وەکی ونجی زانن ئەفجی gelek cara em di bernameyê xwe de mijarên wertînin wek bawayekî magazînekî ya jî em bibin dîmenekî ji welatê me zêde bi siyasetê girê dayî nebe ev mijarên wer jî yekcana heldibijêrin. Gola Wanê di pêşbirka NASAyê herî xweşik gola herî xweşik ya cîhanê hat hilbijartin. وێنە ئەوێ ئەوێ دە دەنگدانێ دەبوو یەکەمین hûn çawa dinirxînin kek Mîrza tu çawa dinirxîne bi Xwedê ez waniya niha bilîsî jî li behra Wanê xwe derketine piştî vî wêneyê di magazîna ya jî di rojnamê Herêmê bilîsê da jî zapesta wî din û pêşanaz jî bûne pêfexir jî bûne Bitlisî xwedî kanin xwedî heq bin rûbara Wanê 3713 kilometre belkî digê alî Bitlisîya jî êca ez nizanim ka Wanî ya jî bi taybet bi rûkî ji bo vana çi dibêjin ez nizanim tirsin sibê motkî û bi rûkî şerê wan derkeve ji bo gola Wanê. Bi rastî yani behra Wanê di cîhanê da gelekî yani dîmenekî gelek xweş e li Kurdistanê dîmenên wisa ku derkevne hema çiyayê Nemrûtê li ba bilîsê du krîterê wê hene ku bikevin resmê wan bikişîne ji jorva yekê jî ava kelandiye yekê jî ava wek tizrêqey ceme de. Yani dîmenên wisa li Kurdistanê zafin va gola Wanê hem bi şêweya ava xwe ku herî zêde soda tê daye yekem e û dîmenê wî jî ji jorva bi ewkê kişandine astronotên NASAyê kişandine bi rastî ewkekî xweş dane tizrêqey bi destan nexişkirine ji bo wî jî ji bo Kurda ji bo waniya va ji xwe ewkê serokê bajarê Edremitê jî ve çi ewkê jî dawet kiriye vexwendiye Wanê divê birewere ben mêvanê me astronot navî çi bû werhasil vexwendiye divêje birewere ew jî ji xwe teze hate riyê dinyayê eva çend rojê hat dob û pêr bû hatin riyê dinyayê ew ê îca pêşwazîkî mezin Wanî dê ji wan re bikin bi vê awayî dê turîstê Wanê jî zêde bibin bi her avay ve ji bo waniya baş e lê bilîsî tirsim têde winda bikin. Bi rastî her peşe her ciyên wer bi vî rengî wek rûbara gola Wanê li ciyê kêfxweşiyê şanaziyê li Kurdistanê gelek ciyên wer xweş hene mesela min ew ê xwend dibe salê nêzî milyonek geştiyar diçin ji bo gola Wanê. Pirayî jî ji Rojavayê Kurdistanê ne û ji alî Îranê diçin wir li welatê me aştî aramî hebe azadî hebe Kurdistan cennetek e bawer dikim çiyayê wê golên wê wek Swîsra wê bibin navenda geştiyara kek Henîfî tu çi dibêje? Vallahi ez çi dibêjim ez viya bêjim ewlê çi hat bîra min zanî li gor wan olên sereke yani İslamiyet û o Hristiyanî û o cihû nizanim vêga di pirtûka kîjanan da bu a pîroz bawer ke belkî di İncîlê da ve ya belkî di Qur'anê da ve jê nizanim digotin ku çemê Dîcle û çemê Firat ji cinnetê dertên yanî tê wat heye ku Kurdistan cinnet e. Încar vî wêneyê hanê jî wî îspat kir wê baweriyê da îspat kirin ku welatê me bi rastî welatekî xweş e wek cinnet e welatê me încar karkirina vî wêneyî ez bawerim xelkê wî ew kiriye yanî wek pêşbirk çêkirine sedemê wî çi tîne bîra min zanî ez dibêm gelo Kurd di şerê Daişê da ji raya giştiya dinyayê
awakî pozitif hatin pêşwazî kirin gelo evyanê ewka wî bû encama wî tiştiyê û ev tişt ji bo birayên me wanê jî gavekî baş e ez hêvî dikim ku geştyarî li wirê hinkî dijî xurt bibe û xuşk û birayên me wanê jê sûd bigirin lê tiştekî din jî ez dibînim min wexta ku te got mijar yek jî ev em got çika zenekî binêrim kalçeya çitine di wê ewkê de milên hêrt ku hevjîna Birêz Erdogan, Emine Xan û Süleyman Soylu jî rabûne ewkek polîsek çêkirine ku ji bo ew wêne kar bike got wallahî demekî hem Süleyman Soylu û hem jî Emine Xan ji Kurdistanê pir hez dikin ji milletê Kurd pir hez dikin yani vallahi başya dünyaya zani çibêjin yani camera rabûne wan jî polîsa kiriye kaz wallahi nabêjim mala wan ava lê belê kek Hanifî Alava ava kek Mirza tişkî ji mesaj tiştekî mijbîr kir 20 sal berê li wê cinawir derdiketin gola wanê da en zan ew cinawira bi kuva çûn en zanin divê ew jî merib bipirse ji wan ya baş em hatin mijara xwe ya taliyê û ya girîng yek ji mijarên me ne em ê wê mijarê hinekî binirxînin wekî hûn jî zanin vê çarşemiya sor bû û civaka me ya êzidiya çarşema sor pîroz kirin û pîrozkirina çarşema sor di civaka êzidiya de rojeka girîng e vê ew ê me xwest vê mijarê em bi wer hinekî sohbetê bikin kek Mirza tu çawa dinirxîne yani ez qeynaxî ku ez giring dinirxînim ku her hefte bi roja çarşema we bixêr bername çêdikin eva dîmenek ye ku çarşem bixwe di dîroka Kurda da ya jî di kultura çanda Kurda da rojekî pîroz e û çarşema sor jî bi serê xwe mîtolojiyekî olî ye ku ew roj melekê tawûz ji jorva tê xwarê çi qasa nexweşî û êşî û elemî li nav civakê de heye dixwaze wana ji nav civakê dûr bixe di mîtolojiya wan de wisa dibêje û her wiha ê ku wî olî bawer dikin dibêjin Mirza dixwazim hinekî bêtir tu konsantre bi wîdoyek hebû bira wîdoya re jî derxînin ele em bêzek wîdoya tu wê dîmenê bibe tu behsa tiştê xweş dikî divê ew bixemle divê ew ê em bixemlînin herî re jî rica dikim wê wîdoyê derxîn
بله اولین هجا هوایان رژی گرک سپاسیا و دکن و ویدیو که خوش نشانی مدا ویدیو هر کو از بیزت کم ور هیجانک بمدگرن نزانم خورتانیات ته بیراته ولا خورتانیا هوانه بده بله فرمو بله یعنی هر جشنکی وقتی که مرف بیرو باوریا مرفا دابه هلبت مرفا و ها کیف خوشید که مرف جلو برگن خواه خوشگل خود که مرف ام دبینی که مدید ویدیوی دا کچو کر که چوا هر یک جوان دیمنن گرام بها در خسته بون پیش که به جلو برگه خواه و به کیف خوشیه خواه و به کنا خواه و به دوستانیه خواه به هفره و هلبت دا هنکی او که جی هبن یعنی دیمنن که اولاوان ددن ناسین هبو مومی خواه خسته بون چون توافا خود کرن و در بازی آلی دن ادن یعنی بگیشتی هم از کارم بیجم یعنی ججنا چارشما سور دا خلقین که بوی باور دکن لور لباجار مجی جارek سه چار جار گازی مکرنه ام وقت بالبات چونه تبلی شاهی وان بونه ایواره بوان را نشتنه مبهورا خواریه و خواریه کیف کریه لیوک میتولوژی کد بیجه میتولوژیک بیجه یک تمام بونا آوا بونا دنیای بیه yani ola izdiye usa dinare ew roş ol dünya avabuna dünya tamam dibe wisat bejin û ev jî melekê Tawus tê wî temam dike piştî wî êdî her sal melekê Tawus tê salê carekî çarşemê tê û çi qasa nexweşî û serîdan migo êş û ew kebe di nav civakê de wana ji ortê radike dibe û ew roj dîsa wextê ku hêk dikelîne di nav hêkê de du dîmen derdixin yekê jê dîmena xwezayê ê dinyayê ye yekê jê jî dîmena rojê ye ku ji bo wan her du jî ew kin hêjan e û hûn zanin di ola êzdiya da çar tiştê wan hene axe av e hewa ye û roj e eva jî wextê ku tu lê dinêrî me gelek cara gudariya materyalîsta kiriye ewana jî bi wana som dixwin bi axê ye avê ye rojê ye û hewayê ye werhesil ez Kurd bibirim yani wextê ku wan hêka jî ew dikin û dixwaz wan reng dikin dixwazin wan renga bixne nav axê ku ax bi bereket be axa wan bi hêja be ku îdara wan bike heta hinek ji wan qalkê wan hêka dibin dixine nav genim û ceh û ewkê xwe û hinek ji wan jî qalika dîsa bi gulava li ber derê xwe daltixînin ku êş û azar û elem nekeve mala wan. Baş kek Hanifî berî fermo tu te jî gudarî bikin tu Ha berya ku ez dest ez çet gotina bêjim li serê ez dixwazim bi Kurtî behsa bîrarînek xwe bikim. Vega çend sal berê bû nayê bîra min 2015 bû herhalde yan jî 2016 bû vega nayê bîra min. Em ji Diyarbekir bi du otomobîlan em ketin rê em çûn Batmanê hevalê Batmanê jî hatin em çûn nava Batmanê bişêriyê ji alê çiyaya Ramada ew pişta Batmanê alê çiyaya Ramada em ketin rûya gunda em çûn gundekî êzdiya û me cejna wanê ji qewlî wan va çarşema serê Nîsanê me li wan pîroz kir hêka ji me re hanîn bi gund tev li malekî bûn û em me jî birin wirê em jî ketin nava wana û pir dîmenek xweş bû rahmetiyê Şêx Mehmûd Yeşîl jî bi me re bû bi wê wastê ew jî vega ket bîra min ez wî birêzdarî bibîrtînim Xwedê wî jî bi rehma û kerema xwe şad bike ji wirê jî em çûn ew êzdiyên ku penaber bûn û li ewkê diman li gundekî beşîriyê diman dîsa
قبینه ام چون وی گندی جی ام چون موانا زیارت کرد ور حاصل ایجار او کت بیرامن ایجار مثلا çarşama sor çiye لگوری اولاوانا کک میرزا جی گو آفراندنا دنیای ده همو دینان دا آفراندنا دنیای آفراندنا جهان و کائنات ہے لگوری اولاوان جی روجا آفراندنا جهان ہے خدا ملک تاوز دشینه دبه هر کائندی و پف بکه تشتک بکه او جمدا سریه دنیای او بحله او آخدره ارته او چیچک درین چیچک نیسان درتین او جوه بونه ماه نیسان دبه دستپیکا ساله او ماه نیسان دبه بوکا ساله لگوری ازدیاد ماه نیسان دا زواج قدخیه بوی رنگی اینجا به واسطه ججنا çarşamba sor ez dikarim bana bejim ez dibim bu kurtasi ez dibêjim ez dibim Daesh gelek zulm û zor li wan birayên me kir li wan xuşkê me kir dibe ku em wê zulm û zorê ti car ji bîr nekin û dibe em û wan birayê xwe tev em zanibin hetanî ku em dewlet nînibin dewleta me tineve em ê توشی وان ایریشان و وان جنوسیدان بودن ام بیا زانبن او یک اید دیا هن وظیفه دولتا فدرالیا باشور کردستان جیه از هیوی دکم از وک هیوی خود بیشم از هیوی دکم که پارلمنتویا باشور کردستانی حکومتا باشور کردستانی پیشمرگه باشور کردستانی جبوکو براین می ازیدی بین پاراستن چیج دسته وان بی بکن از باورم بکن لی daha زیده بکن او دلی مدخوازه که هی ازدی لشنگاله لجیه که اوته دا گلکن پرن لوره وک نیو اوتونوم بجی او بخو خو اداره بکن آراستی اوه از دلی من وی دخوازه مگو از بیانه به تماشاوان راجی پار بکم آب راستی بوی واسطه از جاردن ججنا خوشکو براین خوی ازدی چارشما سور پیروز دکم هیوی دکم که او ایش و آزارین که کشاندن این دی بقدن و زودترین روش شنگال آسایی بوه و وگرن شنگالی مالاتا کک حنفی تشتی گرینگو نها دو به مناسبت که ام لولدنبورگیل مالا ازدیا بون وکی اون جیزانن لباکور کردستان پنج آلی پارتیان کردستانی جبوی پشگیری آوان کمیسیون اک آوا کرنه او لباکوری کردستانی لعالی باتمانی لعالی ماردینی لعالی ویران شهری ازدین ما گلک ظلم و زور دبینن لورم چون پیشوازیه که گلک تبی رزدار مسعود تکسرو که پسکی ام لور بون سرناوی پنج آلیا رزدار شعب داغلور بو رزدار ندیم اریش اورهان اونات ایوب قرد زردش ماردینی ما صحبته کی پر د اتمسفره کی گرم ده ما کر ما وانجی گداری کر خواسته کی نوچیه لور یکی تشته کی گو باور دکم کک اورهان بو گو هونج مرد دبین کردی رسن لی ام هگر ام کردی رسن بن دبی هون براین ما چه پارتی چه اولی دنا چه مسلمان چه خریستیان دبی هون رین ندن یین کسین کو مال و ملکی مجدسی مدگرن zulm li me dibe li Batmanê zulm li me dibe li Beşîriyê zulm li me dibe li Mêrdînê zulm li me dibe li Wêran şarê zulm dibe divê hûn rê nedin zulm li me bibe bi rastî jî
ادی وربونه کو gelek cara ew zulma ku li wan tê kirin wexta mirov wan gudarî dike dilê mirovan dişewite eşkere bi zorê eşkere bi fayî perên faiz eşkere bi tiştên din fen û fûta dest danîn datînin ser mal û milkê wan dixwazin qeneeta min demên pêş me ev hewildana pênc partiya ku dixwazin ev neheqiya li civaka êzidiya dibin dixwazin vê meselê geştir bikin xurtir bikin biya min li Bakurê Kurdistanê ji bira zimanê Kurdî bibe zimanê perwerdeyî zimanê Kurdî bibe zimanê fermî bi qasî wî erkekî dixe ser milê dezgeha siyasetê dibe ev neheqiya di hel platforma de werikirin ev pênc alî hewildana wan civaka êzidiya gelek kêfxweş kiriye hêjanek navbêna wan de çêkiriye dibêjin zulm li me dibe mal û milkê me ji destê me digirin heger ev partiyên Kurdistanî bi pêşengtiya wan sibe karibe wek platforma zimanê Kurdî û ew ê dina hejmara partiya zêde bi dezgehên sivîl dezgehên demokratîk baro û yê dina tevî vî tiştî bibe ku ev neheqiya li wê heremê li ser me dike tapiyên mal û milkê me hene tapî ser navê me ye em diçin erd axa û begê wan li me dixînin em nikanin erdê xwe bajon wexta em diçin erdê xwe mesela yek jê rêzdar Nedîm Elîş bû wexta li Batmanê ew tevî Cewdet Tûxû wê neheqiyê dî ew dîmena wexta mirov didît agir bidibe li îjar êwan îddia dikin yanî wexta tiştê dibên li paş viya jî siyasetê ye siyasetê ku dibên ezim ew piştgiriya van dikin em dixwazin hûn vê mesela me zindî bigirin û em dixwazin hûn li me xwedî derkevin û raporan xwe pêşkeşî platformê kirin bi rastî jî divê dezgeha siyasetê êdî li vê mijarê bi awayekî xwedî derkeve ku piştgiriya vê pênc partiya bide ew pênc partî jî karibe li vêya xwedî derkeve bi wesîla çarşema sor me neheqiyekî jî li civaka êzidiya hatiye kirin me wiya jî anî ziman rastî êdî merî nebêje civaka Kurdare ya êziya re bibêje êzidî Kurdên resenin êzidî Kurdê resenin lê divê şert û mecên reseniyê ji merî bicî bîne û li wan xwedî derkeve heger em li wan xwedî derkevin ew jî perçakî netewame ne û ola wan dewlemendiya me ye û divê em li wan xwedî derkevin û em hatin êdî taliya bernama xwe pirs hebe باور dikim pir zêde pirs tune ne êdî em diqedînin divên pirs tune baş e ez spasiya we dikim me bi hev re di wexta xwe de wayê saet 22 me bi hev re mijarên vê heftê bi hev re me nîrxand dem fikrê me dîtinê me li hev ji hev dijberê hev bû jî ev jî ew tiştekî tabî ye ez spasiya we dikim we dewlemendiyekî da vê bernameyê me bi hev re ev mijarana nîrxand gotinê xwe Îtalyê bêjin em bernameyê bikin ama keke henivî em ji te dest pê bikin berya ku ez gotinê xwe dawî bêjim ez dixwazim du tişta têkim bîra bînerên hêja yek jê wek ku ew jî dizanin kampanyaya zimanê Kurdî berdewam e wek sala zimanê Kurdî hatiye îlan kirin ev sala anê hêviya min ku hemû temaşevan di vî warî da bi baldarî li ser vê meselê bisekinin kesên ku di polika da di cîkî da neketibe bîra wan têkin bîra xwe û wan dawetî îmzakirinê bikin û
دیدیا جی تشتی کو از دخوازم دیسا جی تماشاوانان کووید هر کو دچه براستی رجاوان زیده دوه از هیویدارم کو دوستین ما حوالین ما همو همولاتین ما خو جوی کامباغه بپارزم گوتنین منی داوی استکارم بیا بیجم برنامه کی خوش بو gelek spas ji bo te gote me min te davet kir ez spas dikim mala te ava bi wasita te min dîtinên xwe bi temaşevanên ezîz ra par vekir ez dibêjim şeva we bimîne xweş bibînin di xêr û xweşiyê de سپاس که خلیفی مالا تا واش بو ev gotinê te xweş kek Mirza gotinê te İtalya بله که حنفی همه تشتی که از بیجن شخوا گوت مثلا زمان جی گوت مثلا او که جی گوت اوانا ایدی حوجانا که از بیجن لی تشتکی ده مثلا او که از دیا دا مثلا دویجه بوکا ساله وی مهی لگور مسلمانه دویجن سلطان ساله مها رمضان جوانا تخن سلطان خواه یکی دا نوران دا کلتوری مرد کاره جوی هنه کی بپیده از جرای دن چفشم سور باورمندin اولا ازدیا پیروز دکم هیویدارم بخیر و خوشی در روزم پیشتا در باز بکن و هر تشتی که حنفی داخواست کر از جبوان داخواست کر جارکدن داخواست کم و جارکدن سپاس که جبو جناب تجی که بخواند برا و مکاری وقت تجی گوت چند گوتنی ملحف قلب اینجی لیدی سازی ما بیرو بچینه خواه ifade کر آنی زمان سپاس بو چارپل مدیا سپاس بو حوالین کد نهارجیه دا کار بکن بگشتی مالترا چه مالا چارپل مدیا سپاس بو وان حمیه و سپاس بو بینران کد 2 ساعته گداریا مکرن از هیوید کم کد گداری کربن 2 ساعته گداریا مکن موانجی وستاند بمنن دخیر و خوشیه دا حتی برنامه کدن مالا تا وا ez dixwazim tiştekî bêjim û hêjanê te gotinê xwe bêje sîrac di mesela çarşema sor da ez dixwazim tiştekî ku di bîra min de bû lê min bîra kir ku ez bêjim ez dixwazim wî bêjim niha li devera me îcar îniya yekem a meha adarê yani îniya yekem a 13 adara vê gavê ku vê teqwîma nû ji qewlê gundiyên min va adara Tirkan piştî 13 wê roja yekem roja înê qere çarşem em dibêjin di qere çarşemê da jî çi dikin di qere çarşemê da radibin meta minî hecîmerê radibû av biskek porê min دقصاند به اوکی به مقصه او دبر دگو نظام ایپو زیپو نظام چه ناویج خوش چارشما سری زیپا چواکو دبن چارشما سری نیسانه ام بیجن او جی دگوتن نا دگوتن زیپا روجا زیپا سری اینیا سری زیپا ولا كاك حل تشتي زاروتي اما بيرام واقش علي مدزي اجا بس از دوام بكم نكو مدزيه او كيكه بنجه يكه بتني وقت اسلاميت هاتيه بيا قره çarşamba sere zipa ne in bu pardon roja çarşamba bu evji ama qare çarşamba inca az leden erim وقت ما خلاص وكيكو ولا اولا مسيحيان داجي ديسا او في مجاري بنرخي عيني تشته سپاس از جبينران راجي سپاس كم او جي چارپل مديا او خبرکاری چارپل مديا راجي gelek spas malawana va vek seyda nego ne çinci ki az çay ki bidim ve am bugün tamam lazım du gotine xwe bêjim
بهویا کو ev daxwaziya civata êzidiya ji milletê ji Partiyên me yê Kurdistanî ku anka nav hev de komisyoneka van kirine PAK, PSK, QDP Bakur, Pelkur, Tevger li vê problema êzidiya xwedî derkevin û vê problemê wan zulma ku li wan tê kirin vaya bigînin raya giştî û vê meselê feretir bikin li heqê wan xwedî derkevin ew ê bi ev hês û daxwaziya xwe ez talî ji bernama xwe tînim heta bernamekî din bimînin di xêr û xweşiyê de û şev baş.